باش خوندەکارین هێژا ئەز مامۆستا حەسەنم ئەمێ ئیرۆ وانەیە هەفتان جێ پرتووکا زمانی کوردی ڕەفا هەفتان ببن وانەیە مەژی ئیرۆ چیرۆکێک دناوبەرە جووک و پیرێ دەچێبوویە ئەف چیرۆک چاوایە چلۆیە دەستپێکی ئەمێ بچەکی سەر بە ئاخبن بویەرێ وێ چنە پشتڕەژی ئەمێ دەرباسی وانەیە خۆ بن بخوێنن خاڵمە ژبیرکردن ئەمێ سەروان بسەکنن ها دەستپێکی چیرۆک چکو دەست پێ دکە پیرێک نانی خۆ چێ دکە هەبیری خۆ چێت پیش بۆ کۆ نان تەنورێخە دوای دەمێدە دەستپێکی هەوڵدانی خۆتکە تەنورێ vێخلێ تەنور vê nakeve دوای دەمێدە چووکێک سەر تەنورێت سەکنە دبینە کۆ ڕەوشا پیرێ چییە ژێرە دبێژە دبێ پیژیکێک یانجی ستریەک ناوا لنگێ وید هەیە ناوا لنگێ چووکێت هەیە دبێژێ ئەز ستریە خۆ باوێژم تەنورێ وێ تەنور ئاگرێ وێ vêkeve چووک wê striyê davêjî tenûrê agir pê dikeve pîrê nanê xwe lê dixe çûk jê re dibêjî madamî te yanî min alîkariya te kir ez jî heft nana li şûna striyê lingê xwe ez heft nana ji te dixwazim pîrê neçar dibe heft nana dideyê çûk diçe her heft nanê xwe dibe û diçe bêriyê li wê de şivanekî dibîne ku şîr vedixwe jê re dibêjin ma şivan û çima tu şîr bê nan vedixwî dibêjin ma nan li cem tune ye ji ber vê yekê ez jî şîrê xwe bê nan vedixwim çûk nanê xwe dide şivan dibêje ji te nanê min bi şîrê xwe re bixwe şivan nan ji çûk distîne û wî nanî û şîrê xwe bi hev re dixe piştî got xilas dike çûk şivan re dibêje madamî te nanê bibir ez jî niha ez şûna nanê xwe ez heft berxan ji te dixwazim şivan dike nake çûk razî nabe dibêje ez te nanê birî tê li şûna nanê me heft berxan bidime piştî wê heft berxan ji şivan jî distîne diçe bajarekî diçe gundekî dibîne ku dawetek heye li def û zirnê dixin diçe ser dawetê dibîne ku mirîşk amade kirine ji bo wan serjê bikin û nanê dawetê amade bikin çûk ji wan re dibêje ma çima hûn mirîşka anîye va ez ê berxan bidim we goştê berxan jî ê mirîşkan xweştir e yanî vî awayî berxê xwe didiwan piştî got berxan didiwan û dawet dawî dibe berxê xwe goştê xwe dixwin çûk ji wan re dibêje niha ka qelenê yan jî li şûna nirxê berxê me bidin me ê xelkê gund ma tu mayî dimînin dibêjin nirxê çi û berxê çi me wan dibêjin me xwarin xwar û çûk ji wan re dibêje eger hûn nirxê wan berxan nedin me ez ê biçim cem şêr û ez ê giliyê xwe we bikim yanî bi tirsa şêr bêjin gundî daxwaza çûkê erê dikir çûk ji wan re dibêje li şûna berxê me ez bûkê dixwazim gundî dikir nakin wî çûk bi tiştekî din razî bikin lê çûk dibêje tenê li şûna berxê me ez bûkê dixwazim wê demê neçar dimînin bûkê didin çûk diçe bûkê xwe re dibe diçe bêriyê bilûrvanekî dibîne ku bilûra xwe dixe jê re dibêje ma tu wê bilûrê nadimin şivan dibêje ma tê yanî li şûna wê çi bide min dawiyê de çûk bûkê dide şivan dide bilûrvan û bilûrê jê disîne rûdinê li bilûrê dixe û distirê niha jî em ê strana wê jî bixwînin em ê binerin vê çi stranê dibêje yanî bawayekî Kurd ev çîroka me ya îroyê nû dide xuyakirin çawa çûk yanî tiştek bi tiştekî din guhert tiştek bi tiştekî din guhert heta ku jî striyekê bûkek bi dest xist piştî wê jî bûk da bilûrvan û bilûra wî jê stan niha em ê dest bi xwendinê bikin dest bi xwendina çîrokê bikin ka vê çi
yani بچه ئاوایی ژمارە نویسان بنەمێ هەورە بخوێنن پشتەرژی ئەمە ئێسترانە چووکێ ببینن بێ چ دبێژە پرتوکێ خۆبەکن سەر و پەلا 28 ئەم دەست خواردنێ بکن پیرێک بەژنکن کتان لەسەرێ وێ û pêşmala nan li ber bû hevîrê xwe tev kiribû girik û dibinê teşta xwe de rast kiribû. Piştre çû deştê dar anîn û xistin tenûrê lê kir û nekir tenûra wê sor nebû. Heya hin darên din tanîn yên din dibûn xwelî. Çûka beytik hat li pîrê şaşma bi dengê xwe daxwaza xwe anî ziman pîrê temaşeyî lingê min bike stiriyek tê de heye. Derxe û bixe tenûrê tenûra te dê bikeve pêkeve û nanê te xweş çê bibe. Pîrê bawer nekir lê dîsa jî stiriyê lingê wê derxist û avê tenûrê agirê tenûrê gur bû pîrê şaşma çûk jî dilşad bû. Çûkê perên xwe li hev didan û daxwaza stiriyê xwe dikir. Got, nirxê stiriyê min 7 nan in. An divê tu stiriyê min bidî min. An 7 nanan bidî min. Pîrê neçar ma 7 nan danê wê nanên xwe girtin û çû. Piştî demekê çûk rastî şivanekî hat, silav lê kir rûnişt pê re axivî û got tu çima şîr bê nan vedixwî şivan ji ber ku nanê min tune ye ez birçîme. Çûkê fermo vanan weke mirovan nan û şîrê xwe bixwe. Dema şivan nan bi şîr xwar spasiya çûkê kir lê çûk xeyidî teng bû çavên wê lîstin û got te 7 nanê min xwarin nirxê nanê min 7 berxin. Ger tu nedî ez ê li cîhanê pir digerim ez ê ji her kesî re bêjim ku şivan li min xist û nanê min ji min stand. Ez ê navê te li cîhanê reş bikim û qewlê te betal bikim. Şivan pir jê tirsiya û 7 berx danê çûkê berxên xwe birin û çû. Piştî demekê gihîşt gundekî gurmgurma daholê û dengê zirnê dihat. Daweta kurê keyayê gund bû. Gundiyan ji bo xwarina xêliyan mirîşk serjê dikirin. Çûkê silav kir û mafê axaftinê ji wan xwest û got çima hûn mirîşkan ji bo xwarina xêliyan serjê dikin? Goştê wan hindik e. Fermo berxên min serjê bikin. Wan jî bêyî ku daxwaza wê jê bipirsin berx serjê kirin û xwarin. Piştî şahiyê her kes çû mala xwe çû girî çû cem keya û got ez ê herim ka nirxê berxên min? Keya got nirxê çi? Me berxên te serjê kirin û xwarin êdî ji zikê me dernakevin û najîn. Çûkê dest bi zirtan kir binêrin ez ê herim cem şêrê kevnar ez ê giliyê xwe li wir bikim û dilê we biêşînim. Keya tirsiya û li çareseriyê geriya kir û nekir çûkê ji birî bûkê tiştekî din nepejirand. Çûkê bûk ji keya stend bir û çû. Çû nava şînahiyekê dît ku xortek çeltikê wî li milê wî bû. Li milê wî ye li ser kevirekî rûniştiye û li bilûrê dide. Çûkê silav li bilûrvanî kir û got were em bûk û bilûrê bi hev biguherînin yan jî bi hev biguherin. Çûkê bûka xwe da bilûrvan û bilûrvan jî bilûra xwe da çûkê. Çûkê bilûr girt û firî çû li ser kevirekî danî li bilûrê xist û got çîv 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 min striyek da bi 7 nanan min 7 nan dan bi 7 berxan min 7 berx dan bi bûkekê min bûk da bi bilûrekê. Vî awayî em digihên dawiya xwendina waneya xwe
هاجی ئەمێ واتەیە پەیوا بنویسن پێوێ بۆنومەرە دەرباس و ئەمێ واتەیە وان بنویسن پەیوا یەکەم گرک پەیوا یەکەم گرک چی دەما ئەم هەڤیر بوو لۆ باوایکی گرۆڤەر دابەش دکن ji bo çêkirina nan em ji wan girovberê hevîr re dibêjin girik yani em dikarin bêjin parçeyek hevîr ê ku hatî giroverkirin ê ku hatî yan jî tê giroverkirin parçeyek hevîr yan jî hevîrê ku tê giroverkirin peyva duyem bilûr ew jî ji xwe em zanin bilûr amûreke mûzîkê ye bilûr amûreke mûzîkê ye peyva dawî jî strî ew jî tê wateya darikê zirav ya jî em jê re dibêjin pîjik yan jî darikê zirav û tûj darikê zirav û tûj niha jî em ê werin ser pirsên waneyê hin pirsên waneyê hene em ê wan bixwînin û bersiva wan binivîsin pirsa yekem dibêje çûkê çi da pîrê û çi jê stan çi da pîrê û çi jê stan destpêkê striyê lingê xwe da pîrê ji bo ku tenûrê vêxi pişt re jî heft nan jê standin yani em dikarin weke bersiv binivîsin strî da pîrê û heft nan jê stand jê standin niha jî em ê werin ser pirsa duyem dibêje çûkê çi jinan kir çûkê çi jinan kir me dî piştî ku ji cem pîrê çû şivan dî ku şîr vedixwe bêhna nanê xwe da şivan ji bo ku bi şîrê xwe re bixwe yanî weke bersiv em ê binivîsin nanên xwe dan şivan yan jî şivanekî ji bo ku bi şîr re bixwe niha jî em ê werin ser pirsa sêyem çi dibêje dema gundiyan mirîşk serjê kirin çûkê çi da wan dema gundiyan mirîşk serjê kirin çûkê çi da wan me dî destpêkê piştî ku şîr piştî ku nan da şivan ji bo ku bi şîr bixwe çi jê stan heft berx jê standin ew heft berx dan gundiyan ji bo ku şûna mirîşkan serjê bikin yani em ê bersiva xwe binivîsin çi da wan heft berx dan wan heft berx dan wan niha jî xwendekarên hêja em ê werin ser xala rastenivîsê xala rastenivîsê ji cem re çi dibêje îro dibêje cotxal dema em bêjin cotxal çi yê cotxal ji xwe jî bikar anî ev bixwe cotxal e cotxal çi ew jî nîşaneyekî ji nîşaneyên xalbendiyan e me got xalbendî ji bo çi têm bikar anîn ji bo hêsankirina xwendin û nivîsê dema yek kesek were nivîsekê bixwîne bizane ve kengî bêhna xwe berde kengî bisekine kengî matmayê bîne kengî pirsê bike ev hemû bi alîkariya xalbendiyan tê kirin niha jî me got cotxal ew jî yek ji nîşaneyên xalbendiyan in ev nîşane erkê wê çi ye ev nîşane dema em axaftina kesekî dibêjin mînak ahînê got em bala xwe bidêne ahînê got niha em ê ca axaftina ahînê bêjin çi tê ku ahînê gotiye em ê niha werin bêjin ahînê çi got mînak ez ê îro biçim em bêjin mînak bazarê ez ê îro biçim bazarê ev axaftina ahînê ji ber ku ev axaftina ahînê yê
ملویده پشتی لیکرا گوت ما چی دانی پشتی لیکرا گوت ما چی دانی ما جود خال دانی جود خال یعنی دخال اف حرف جود خال پشتی آخافتنا کسی کی بریا آخافتنا کسی کی دما ام بیشن اف کس ولو گوت پشتی لیکرا گوت ام جود خال دنویسن پشت رجی ام آخافتنا وی کسی دنویسن یعنی جی نمیناک نتنی لیکرا گوت تیب کارانین میناک ام بیشن وی پرسی لویدا لیکرا پرسین هاتیب کارانی وی پرسی امی دجوت می جوت خاله بنویسن و هاجی امی پرساوی بنویسن میج میناک ماتی کنگی وره شخوا ام هاویدا کی ام بیجن پرسه لی اوجی چاوا راست پرسه هاوای ما پرس نشان نویسان دی مادام پرسه لویدا کی اوجی دما ام لیکرا پرسین داتینن ام پشتی وی دجوت ام جوت خالد نویسن چما ام جوت خالد نویسن جبر ما اف اخافتن تبي جو پرسی جی لی اخافتنا کسکی جبر گم اخافتنا وی کسی دبیجن ام اخافتنا وی کسی دبیجن ام جوت خالد نویسن دما ما اخافتنا خبیشن ام آخافتنا خو یکسر دنویسن ام تجود خالی نانویسن لیدا ما آخافتنا کسکی بینن و موی آخافتنی بنویسن ام بیجن اف کس گوت یعنی پرسی و جود خالی می بنویسن و ام آخافتنا و یعنی پرساوی بنویسن اف کارانی نایکم جود خالیه اف کارانی نایکم جود خالیه مگو کارانی نایکم چی کارانی نایکمش بو آخافتنی یعنی جبو نویساننا آخافتنا کسکی کارانی نادویم جبو چی کارانی نادویم دما ام تشتکی پیناست کن دما ام تشتکی پیناست کن دما ام تشتکی پیناست کن و دمی ام چی دنویسن ام چی دنویسن ام جود خاله کی پشتی و دنویسن میناکه کی ام بیجن میناکه کی ام بیجن دما مدگو پیوین خروم اگر وکه پیناسه ام جیره بنویسن ام بیجن میناک او پیوین او پیوین کو ام بیجن میناک بشکی پیکتی دما اوان شف داد کن مویدکن دبش واتنامینی یعنی هر وکیدن پیناسه یاوی دما ام وی پیناسه دنویسن دما ام وی پیناسه دنویسن بریا پیناسه ام چی دنویسن ام جود خالی دنویسن چی دما کو ام تشتکی پیناسه بکن چی دما کو ام تشتکی پیناسه بکن وی دمی ام چی دکن ام جود خالی دنویسن پشتر ام پیناسه دنویسن میناک دما ام بیجن چاند جود خالی دنویسن و ام پیناسه کن ام بیجن میناک هشمندیا جواکیه هشمندیا جواکیه لویدا ما چاند پیناسه کر اف خو پیناسه یا چاندیه بریا پیناسه ما چی نویسان ما جود خال نویسان تمی جبوکو ام تشتکی یعنی پیوکی پیناسه بکن جبوکو ام پیوکی پیناسه بکن ام چی دنویسن ام جود خالی دنویسن پشترجی ام پیناسه خود دنویسن ام بالا خود دینی هر دن ده واتی پیوان ده هر دن ام جود خالا بکارتینن چی ماش برکو اف خو پیناسه جواتی جی پیوره راسن میجن واتی پیوان بس او خو وکه پیناسه کی جه پیوره یعنی دما ام پیوک همواتی جیره دنویسن او جیره وکه پیناسه کی دما میجن بلور امور که موزیکیه تیوی واتی ما بلور پیناسه کرد برفیه کی موجود خال نویسان مادام جمع جود خال جبو چو چتیب کارانی جود خال دسپیکش بو آخافتنی دما ام آخافتنا کسکی دنویسن دما ام آخافتنا کسکی دنویسن ام لیکرا گود دنویسن پشتی لیکرا گود جود خال او دورم آخافتنی دنویسن کارانی دویم جبو پیناسه کرنی مبو
ji bo pênasekirinê dema em tiştekî pênase dikin em wê peyvê datînin cotxalekê dinivîsin piştre jî em pênaseyê dinivîsin. Dema em cotxalê dinivîsin piştî cotxalê peyva ku piştî cotxalê tê nivîsandin her dem bi tîpa mezin dest pê dike. Her dem bi tîpa mezin dest pê dike. Yani mînak dema em peyvekê deynin û pênaseya wê binivîsin divê ku em pênaseya wê bi tîpa mezin dest pê bikin. Lê di rewşekê tenê de piştî cotxalê nayê nivîsandin, di rewşekê tenê de piştî cotxalê nayê nivîsandin. Kengî nayê nivîsandin dema em mînakan rêz dikin. Dema em mînakan rêz dikin. Yani em bêjin cema xalek heye em dixwazin şîrove bikin. Xalek li ceme heye em dixwazin vê xalê şîrove bikin. Ha piştî ku me şîrovekirina xwe nivîsan dibe ku em mînakin li ser vî tiştî binivîsin. Dibe ku em mînakin li ser binivîsin. Em ê deynin mînak, em ê cotxalekê binivîsin lê piştî vê cotxalê dema em mînakan rêz bikin, mînakê me divê ku bi tîpên biçûk dest pê bikin. Di vê rewşê tenê dema ku cotxal ji bo mînakan tê bikaranîn, di vê rewşê tenê de bi tîpa mezin, bi tîpa biçûk peyva piştî wê tê nivîsandin. Û di her du rewşên din de ji bo axaftinê û ji bo pênasekirinê bi tîpa mezin piştî cotxalê peyv bi tîpa mezin dest pê dike. Niha jî em ê werin ser xala cûr û awa li cema çi heye çîrok heye. Cema çi heye çîrok heye. Çîrok xwe çi ye? Çîrok bûyerek bi kesekî li derekê û di demekê de çêdibe. Bûyerek bi kesekî yan jî bi kesekî li demekê û di cihekî de çêdibe. Lê ev çîrok, ev bûyer çawa tê gotin? Ev bûyer çawa tê gotin? Ev bûyer dibe ku bi awayekî rast bê gotin û dibe ku bi awayekî sawirî yan jî xeyalî. Bi awayekî rast yan jî bi awayekî sawirî were gotin. û ev çîrok ji bo çi tê nivîsandin yan jî tê gotin? Ji bo hînkirinekê û kêfxweşiyekê. Yani mirov pê dilşad be, pê kêfxweş dibe her wiha jî her tim şîretek yan jî dersek yan jî hînkirinek di vê çîrokê de heye. Yani weke pênasekirinekê ji çîrokê re ev de em bêjin çîrok, em bêjin çi bûyerek bi awayekî rast yan jî sawirî ji bo kêfxweşiyekê yan jî hînkirinekê tê gotin. Ji bo kêfxweşiyekê yan jî hînkirinê tê gotin. Ev çîrok e. Li vê de ceme taybetmendiyên çîrokê hene. Ha em ê pênaseya xwe binivîsin piştre em ê werin ser taybetmendiyê çîrokê ji bo ku em bêhtir nas bikin çîrok çawa ye. Em bala xwe bidênê me çîrok danîn hemê pênaseya wê deynin. Niha hemê pênaseya wê deynin. Ji bo pênaseyê me çi bikar anî? Me cotxal bikar anî. Em pênaseya wê deynin me got bûyereke bi awayekî rast yan jî sawirî ji bo kêfxweşî û hînkirinê tê gotin. Bûyereke bi awayekî rast yan jî sawirî ji bo kêfxweşî û hînkirinê tê gotin. Ev ji bo wek pênasekirin ji bo çîrokê ye. Niha taybetmendiyê çîrokê çi ne? Çar taybetmendiyên çîrokê hene. Destpêkê divê bûyerê di çîrokê de pir bin. Yani ne em ê behsa bûyerekê tenê bikin wê bûyerê hemû tiştê gotê de çê bûye em ê yek bi yek bêjin. Na, wê bi awayekî kurt bê gotin ew bûyer lê ne tenê em ê bûyerekê bêjin. Mînak dema em bêjin weke çîroka pîrê û çûk û pîrê ew xwe bûyerek sereke heye lê li gel wê bûyera sereke gelek bûyerên din jî hatin gotin. Gelek bûyerê din di wê çîrokê de hebûn. Yani çîrok nabe ku em behsa bûyerekê tenê bikin. Divê ku bûyer tê de pir bin. Gelek bûyer di çîrokê de bên gotin
وێ دەمێ ئەمزانن ئەف چیرۆکە تایبەتمەندیە دوێم دەبێژێت چ di çîrokê de cih nayên diyarkirin di çîrokê de cih nayên diyarkirin yani em bêjin çûk rastî gundekî hat şivan li bêriyekê bû em bêjin hebû tunebû kesek li bajarekî dijî bajarekî mezin bajarekî biçûk bajarekî yani em çawa em wî cihê çîrokê ew cihê çîrokê xwe nayê diyarkirin yani cihê çîrokê xwe nayê diyarkirin lê tenê em bêjin mînakil li bajarekî li cihekî li sergirafekê yani bi vî awayî cih xwe nayê diyarkirin bê li kwî de ew çîrok Taybetmendiya sêyem dibêje dem di çîrokan de zû derbas dibin dem di çîrokan de zû derbas dibin yani em ê bêjin mînak bûyerek çêbû ew bûyer xelas bû ji bo ku em dest bi bûyerek din bikin em bêjin mînak piştî 10 rojan piştî salekê piştî 5 salan yani ew dema 10 sala bixwe hemû yan jî dema 5 salan hemû bi axaftinekê piştî 5 salan hemû bi axaftinekê em wan 5 salan derbas dikin yani vî awayî demê çîrokê zû derbas bibe yan jî em ê behsa bûyerekê bikin bi kesekî re çêwa em bêjin piştî rojekê yan jî roja din vî awayî em çawa dikin em demê zû derbas dikin em demê zû derbas dikin di çîrokan de dem divê ku zû derbas bibe ya dawî jî dibêje çi dibêje di çîrokan de rewşên awarte hene çawa rewşên awarte yani dibe ku ev bûyera ku di çîrokê de çêbûye di rastiyê de çê nebe di rastiyê de çê nebe ji ber ku em bêjin çîrokê ji ber ku em bêjin çîrok yani rewşên awarte tiştin xeyalî hebin tiştin sawirî hebin di çîrokê de tê qebûlkirin ji ber çi ev jî yek ji taybetmendiyên çîrokan e yek ji taybetmendiyên çîrokan e vî awayî em xala cûra awa jî bi dawî dikin zêdetirî wê tiştek tune ye niha jî em ê werin ser xala rêzman niha jî em ê werin ser xala rêzman xala me ya dawî ye ji xwe em dizanin di her waneyekê de çilce me heye xala rêzman heye ji xwe û xala herî giring e dema em bêjin rêzman em çi fêr dibin di rêzman de em rêbazê sazkirina ziman nas dikin rêbazê sazkirina yan jî rê û rêbazê sazkirina vî zimanî em nas dikin ka ev peyv çawa saz bûne ev peyv erkê wê çi ye ev peyv ji bo çi hatî bikaranîn ev hemû di rêzman de em behsa wê dikin ji ber vê yekê jî her wane bi awayekî giştî em dikarin bêjin her wane xala rêzman tê de heye xala me ya rêzman îro ser çi daxive li ser cînavkên şanîdanê li ser cînavkên şanîdanê ji xwe me beriya niha me cînavkên kesane bir me ji wer şîrovekir cînavkên kesane çi ne me got cînavkên kesane yanî peyva got cihê nav digire ji ber vê yekê em jê re dibêjin cînav yanî tê wateya got cihê nav digire heger ev peyv cihê nav negirt wê demê em nikarin bêjin ev cînav ye ha em bêjin cînavkên şanîdanê em ê hejmara duyem deynin ji ber ku beriya niha me cînavkên kesane bir me hejmara yekem li ber binivîsan niha jî me hejmara duyem li ber binivîsin em ê bêjin çi cînavkên şanîdanê cînavkên şanîdanê cima em bêjin cînavkên şanîdanê çima me navê şanîdanê jê re bikar anîye ji xwe ti peyv di zimanê kurdî de bê armanc nehatî bikar anîn her peyvek wateyek wê kûr heye ji ber vê yekê barmancekî taybet hatiye bikar anîne wan bêjin cînavkên şanîdanê ha em weke awayekî jiyanî em şîrove bikin em zanin gelek zaravayê kurdî hene bi taybetî di qamişlocî yan bêjin xerbî hene û aşîtî hene yanî vî awayî tên belavkirin li gorî zaravayên xwe em bala xwe bidêne yê dema kesek bixwaze tiştekî bibîne yan jî kesek bixwaze tiştekî nîşanî hevalê xwe bike temam dibêjî çi yanî eyê zaravayê xerbî dibêjin çi dibêjin ka pêş min bik temam
لی ئەما ئێ ئاشیتی دبێژن چ دبێژن شانی مبکە نە وی ئاوایی دبێژن ئەس بێژم دبێژن شانی مبکە ئەم با لە خەڵ دێنێ ئەف پەیوا شانی مبکەش خۆ ئەو ڕاستترش یا غەربی بێژێ شانی مبکە یعنی کا ئەس دخوازم ببینم تەمام مادەم پەیوا جیناکێن شانیدانێ ji vê hatiye ji şanîkirinê hatiye dema dibêjim ez dibêjim ka şanî mibke temam madam cînakên şanîdanê ji bo çi tê bikaranîn ji bo şanîkirinê yanî ji bo tu tiştekî nîşanî kesekî bike yanî em înak dema em bêjin ev depe ev depe temam li vê dekê dema em bêjin ev depe ev xwe yanî me çi kir dema em bêjin ev me ji bo çi bikaranî ji bo em depê şanî hevalekî xwe bikin yanî me şanîkirin bikaranî ji ber vê yekê em bêjin cînakên şanîdanê madam dema em bêjin ev depe yan jî ev pênûs e ev pênûs e li vê de ev çi ye ev cînavkeke şanîdanê ye cînavkeke şanîdanê ye çiman bêjin cînavkek şanîdanê ji ber ku em çi dikin em pênûsê şanî hevalê xwe dikin em pênûsê şanî hevalê xwe dikin vê demê dema me şanê wî kir me çi jêr bikaranî me cînavka şanîdanê bikaranî yanî peyva şanîdanê ji vê de hatiye peyva şanîdanê ji vê de hatiye شخوال جمع جینافکن شانیدانی ده مگو دستپیک دما ما بحثا جینافکی کسانه کرد مگو ای خارو ای طواندی هنه جینافکن شانیدانی ده جی ای خارو ای طواندی هنه جینافکن شانیدانی ای خارو جمع چنه جمع اف هیه و او هیه اف و او اف جینافک شانیدانی او جینافک شانیدانی بکارانی نوان چاوایه دمان بیشین اف دمان بیشین اف ام جبو هینین نزیک هینین در دور اخوا ام بکارتینیم دمان بیشین اف پینوسه اف پینوسه اف دپه اف پرتوکه ام بالا خودین همو هینین نزی منن لیدما از الجم دپه سکنیبم و از پرتوکه کل سر ماسه شانی حوالی خوکم ازی بیشم او پرتوکه یعنی جی او پینوسه ام بالا خودین دوراهی جی جداهیت خیه دشتی نزیک ام جیرد بیجین اف پرتوکه اف پینوسه اف دپه اف لینوسه لیدما ام تشتکی دور شانی حوالی خود کن ام بیجین او خوندکاره او ماموسته او پینوسه او لینوسه تشتی کو دور ام جبوه چه بکارتینن ام او بکارتینن یعنی ام بکارن بیجین اف جبو هینین نزیک و او جبو هینین دور اف بخواه جنافکن شانیدانی این چنه جنافکن شانیدانی این خرو جنافکن شانیدانی این خرونه او اف و او اف جبو هینین نزیک او جبو هینین دور نهامی ورن سر جنافکن شانیدانی این طواندی نهامی ورن سر جنافکن شانیدانی این طواندی ام چاوا جنافکن شانیدانی این طواندی بدست خن هال جمع ام بیجین اف و او جبو دور و نزیکن اف و او جمع ام الوید زاین داوی ندیاره کی جان جبو می کی جان جبو نیر یعنی کی جان جبو پرجماره جمع نزاین دونه هجماراوی نخویایه لیدما ام دکن ای طواندی دما ام دکن ای طواندی دویکو ام زاین داویشی و میجراویشی دیار بکن ام بالا خوب دینی ام بیجن اف جبوکو ام بکن جنافکک طواندی جبوکو ام بکن جنافکک طواندی جبو زاین دانی ام تیپا ای لیزیدت کن تیپا ای جبو زاین دامی ام تیپا ای لیزیدت کن و جبو پرجماریه ام آن لیزیدت کن ام بالا خوب دینی ای آن اف جبو چه دماکو ام جنافککی طویلن ام وان هرسی قرطافان لوان باردگن بالا خوب دینی جناف اف تمام
ji bo zayenda nêr yekjimar me ê lê zêde kir ji bo zayenda mê yekjimar me ê lê zêde kir û ji bo pirjimariyê me an lê zêde kir piştî wê em çi dikin ji bo sivikirina ziman em tîpa e ji holê ra dikin cem dibînî çi vî vê van yani em bêjin mînak na em bêjin kê av vexwar em bêjin vî av vexwar kê av vexwar vî av vexwar tê wê wateyê vî zarok yan jî vî xwendekar yan jî vî xortî kesekî yekjimar û nêr em bêjin vî av vexwar şûna em bêjin mînak hogirî av vexwar şûna em navê hogir bêjin em çi dibêjin em cînavkekê şûna navî bêjin vî av vexwar em wî navî bikar nayînin em wî şanî wî kesiyê ku dipirsi dikin em wî şanî wî dikin em bêjin vî av vexwar dema em ji bo zayenda mê em bikarbînin bêjin vê av vexwar tê wê wateyê got keçekê av vexwariye kê av vexwar vê av vexwar heger em bêjin mînak gelek kesan av vexwar bin em ê bêjin van av vexwar yani tê wateya van zarokan yan jî van xwendekaran yan jî van kesan av vexwar madam li cem vî vê van hersî cînavkên şanîdanê vî ji bo yekjimar nêr e vê ji bo yekjimar meyê û van jî ji bo pirjimar e û ji xwe ev hersî ji bo heyînên nêzîkin ji bo heyînên çi ne ji bo heyînên nêzîkin çima ji ber ev ji bo heyînên nêzîkin temam e vî û vê û van hersî jî ji cînavka ev hatiye ji ber vê yekê ew jî ji bo heyînên nêzîkin em werin ser cînavka ew me got ew ji bo heyînên dûr in niha dema em wê jî bikin cînavkek tewandî dîsa eynî tişt ji bo yekjimar nêr em ê î lê zêde bikin ji bo yekjimar mê em ê ê lê zêde bikin ji bo pirjimariyê em ê an lê zêde bikin piştre em ê çi bikin em ê ji bo sivikirina ziman tîpa ê rakin dimînî li cem çi dimîne wî wê wan wî ji bo yekjimar nêr wê ji bo yekjimar mê û wan ji bo pirjimariyê dema em pirsek din bikin em bêjin kê xwarin xwar yan jî kê em ev tişt kir em ê bêjin dema em ji bo kesên dûr em nîşan bikin yan jî em şanî bikin em ê bêjin wî xwarin xwar wê xwarin xwar wan xwarin xwar ji bo heyînên yan jî kesên dûr em wî wê wan bikartînin lê ji bo kesên nêzik dema em heyîneke nêzik em şanî dikin em bêjin vî vê van madam ceme me got cînavkên şanîdanê çi ne cînavkên şanîdanê ew cînavkên ku em bi alîkariya wan em tiştekî yan jî kesekî yan jî heyînekê bi awayî giştî heyînekê şanî kesekî dikin cînavkên şanîdanê bi alîkariya wan em heyînekê şanî kesekî dikin ji ber vê yekê jî em bêjin navê wan cînavkên şanîdanê ne destpêkê cînavkên şanîdanê ên xerû ev û ew li cem hey ev ji bo heyînên nêzik ew ji bo heyînên dûr piştî wê li cem cînavkên şanîdanê ên tewandî hene cem vî vê van wî wê wan vî ji bo heyînê ji bo yekjimar nêr û nêzik vê ji bo yekjimar mê û nêzik van ji bo pirjimar û nêzik wî ji bo yekjimar nêr û dûr wê ji bo yekjimar mê û dûr wan ji bo pirjimar û dûr vî awayî em xala rêzman jî dawî dikin weke spartekê ji were hûn dikarin li lênûsê xwe de her cînavkekê du mînakan li ser binivîsin her cînavkekê du mînakan di lênûsa xwe de ser binivîsin vî awayî jî em digêjin dawiya waneya xwe spas ji bo temaşekirinê bimînin di kêf û xweşiyê de